Bînerên hêja Kongra Star li bajarê Hesekê ji bo salvegera sîhemîn ya şehadeta Şehîd Zîlan Zeyneb Kinacî şevbihurkeke li dar xist. Di şevbihurkê de dayikan û gelek komên muzîkê amade bûn û stran hatin gotin. Ji ber ku manata xwe gi we hevala xwe bi bîr anî, hevala vê şoreşê, hevala gi xwest gi miletê xwe ji bindestiyê azad bike. Ji ber wê hetanî gi nuqtek xwîn di laşê me hebe, gerek em berxwedana wê ji bîr nekin.